بإقالة السيد محافظ كركوك. Parlemanê Iraqê deng bo ladana parêzgarê Kerkûkê da û ev e behreke ji tengeja di navbera Bexda û Hewlêrê derbarê referandûma serxwebûna Herêma Kurdistana Iraqê. Parlamentarên deng bo ladana Necmeddîn Kerîmî dan dibêjin li gor destûrê Iraqê ew hatiye ladan û tevaya prosa referandûmê ne destûrî ye. البرلمان قرر بشكل واضح. Parlemanê bi ronî biryar da, referandûm çi rewahiya xwe nîne, çi li nav herêmê de yan li deverên nakokî li ser. Boçûneka nîştîmanî û herêmî û nêvneteweyî dijî cudakirina her parçeyeka Iraqê heye. Necmeddîn Kerîm li ser bersiva biryara Parlemanê Iraqê dibêjit ez nizanim bi çi tawanekê ez hatime ladan. The Prime Minister actually does not have the power. Serokwezîrî desthilata ladana min nîne. Bêyî danûstandin biryar hate dan û heta ez nizanim ez li ser çi hatime gunehbarkirin. Ev ne qanûnî ye. Em dê berdewam bîn li ser karê xwe wekû parêzgar. Dijberên referandûma serxwebûna Herêma Kurdistanê zor in. Iraq û welatên hevsinor digel Iraqê dijî dengdana çaverêkirî ya 25 vê mehê ne û zêdebarî hindê Amerîka dibêjit em piştevaniya referandûma Kurdan nakîn. Hikûmeta Amerîka piştevaniya referandûma 25 vê mehê nakit. Ji ber ku em bawer dikîn ev e dê sengiya li ser şerê Daîş kêm kir. Tevaya endamên Kurdên Parlemana Iraqê beşdariyê di kombûnên parlemanî de nakin. Li dema 178 endamên Ereb û Tirkman daxwaz ji hikûmeta Iraqê kirin ya pêdivî bo ragirtina yek parçeya xaka Iraqê biket. Lê Kurd dibêjin li demê 14 salên borî hikûmeta Iraqê 55 zêdegavî bi ser destûriyê dikirîn û Kurdan çi bijarên dîn neman. الموقف لم يتغير. Îro helwest nehatiye guhartin, ji ber ku çi bijar bo gelê Kurdistanê ji bilî referandûmê nemaye. Komîta Bilindiya Referandûmê hemû daxwazên paşxistina dengdanê red kirin. Herçend Herêma Kurdistana Iraqê her ji salên 1990 de nimçe serxwebûneka xwe heye, lê çi caran bê kêşe û arîşe nebûne li gel hikûmeta Iraqê û dibêjin ev e çareseriya dawiyê ye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.